Rojda dişemê bûreya têkiliyên derve ya rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyayê, çar zarokên sêwî yên Daişê yên welatiyên Almanî radestî şandeyeke fermî Almanî kirin. Şandeya Almanî ya bi serokatiya manga Klêsa seroka beşê alîkariyên Qunselxaneyî yê Wîzareta Derve ya Almanya li dergehê Sêmalkeyê Sînorî her çar zarok ji rêveberiya Xweser wergirtin. Li gorî got Fener El-Gaîd cîgerê hevserokatiya têkiliyên derve ya rêveberiya Xweser di kongrekî rojnamegerî de got wan çar zarokên sêwî yên Daişê yên got li kampa Holê bûn û yek ji wan jî nexweş bû radestî nûnerên hikûmeta Almanî kirin. Birêzgaîd di axaftina xwe de anî ziman got heysid zarok ên sêwî yên Daişê yên mîna her çar zarokên Almanî ji welatên cûr bi cûrin li kampên Bakur û Rojhilatê Sûriyayê hene. Birêzgaîd bengewazî li civaka navnetewî كرجو دوي دوسي دا آلي كاربه. طبعا من حيث المبدأ كما تعلمون الإدارة الذاتية رێڤەبەریya خۆسەرا باکوور و ڕۆژهەڵاتی سووریێ ji destpêka şerê rizgarkirinê ji terorê her tim diriya nûneratiyan xwe û şandên ku serdana herêmê dikirin û şandeyên me yên diçûn welatên derve ragihand ku ew amadeya û me ji wan re digot divê ew jî welatiyên xwe vegerînin. Nemazeyên sivîl jin û zarok yên ku destê wan di kuştinê de tune ye. Hikûmeta Almanî bi nûneratiya seroka beşê alîkariya Qunselxaneyê ya Wezareta Derve ya Alman çar zarok wergirtin. Her çar zarok lê kampa Holê bûn û yek ji wan nexweş bû. Rêveberiya Xweser gelek hêsankariyê dike ji bo radestkirina zarokan ji ber ku zarok qurbanên terorê ne. Hêjaya gotinê ye got rêveberiya Xweser dikarî bû hejmareke zarokan radestî welatên wan bike piştî gotêkilî li gel wan welatan çêbûbû. Lê hîn gelek welatên din erê nakin servegera welatiyên wan yên di nava Daişê de bûn û niha li kirdîgeh û kampên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ne. Her wisa gelek bengewazî têne kirin bo avakirina dadgeheke navdewletî li ser xaka Bakurê Sûriyayê bi mebesta dadgehkirina çekdarên Daişê yên ti girtîgeha de ne. Got hejmara wan bi hezaran e. Zana Umer dengê Amerîka, Deriyê Sînorî, Sêmalka.